Dayêxistina kargehên navxweyî metirsiyeka mezin li ser rêjeya bêkariyê peyda diketin. Di nûke de ji sercemê 376 kargehan 107 kargeh kar nakin. Bi gotina Rêvebera Geşepêdana Pişesazî li parêzgeha Dûkê ji ber krîzên darayî û kevinbûna amîrên wan yên ji kar keftîn, ev kargeh kar nakin. Karnakirina wan jî ew e tê de ku wek min gotî amîrê tu wan gelekî dikevnin. An jî di Bexdayê cûrê berhemê wan yê kevnin û kel gel bazarê de naguncitin. Me em bêjin vê gavê bidûkeka adî xelkê vê gavê xwesta wî ser nemaye. Dê mîn tenî wê gavê çûye bonzayê an dê çi te ev muhim girêdayî e ku dibin ezel gelek tê de bitin. Ji ber em hemî dizanîn ke keş û hewayê dinyayê hemiyê yê hatiye guherîn vê gavê pêdiviye zivistanê xanî germ bitin û havînê jî e ku dibêjin da germatî gelek neşite jûr be bi taziyatê parêzitin. Gomirka zarîbe ser nîne bes tu qumaşî bînî zarîbê a ser. Dirist bê tef me'adî. Mamosteyekî zankoyê kêmiya kargehan bi ziyaneka mezin dizanît û dibêjît eger kargeh hebin rêjeya bêkariyê jî dê kêm bîtin. Ev berhemê navxwe ye eger kargeh hebû nebin dê her pêdiviya me bi welatên hevsû hebît û bi vê çendê dê diravê Herêma Kurdistanê bi wan bîtin û pitiriya kelûpelên navmalê ji welatên dî bo me tên. Hemî rêyekî ve, civakî, komelatî, aborî, siyasî, darayî, heta babetên emnî jî eger me kargeh nebin renge metirsî ser Herêma Kurdistanê hebîtin. Çunkî qîtê me xwarin û vexwarinê me dê destê xelkekî dî de bîtin. Lê eger me kargeh hebin bi wekî ku dê jiyana xelkê xweştir lê hêtin, geşeya aborî pêstir lê hêtin, întîma û wela a gencê me jî dê pitir bi axayî ve hête girêdan, zêdebarî wekî ku nuqta xala here serekî ev qeyrana daraya mezin a li ser xelkê me, renge dê serbarkê wê siviktir bin. Ev sala deh mulet hatine dan bo vekirina kargehan, beşek ji wan ew in yên berhemên xwe dikene di bazarê de û hin jî muleteka destpêkî daye dîv de dê amîran înin, paşan dê dest bi karî ken. Ku niha li sinûrê parêzgeha Dûkê bi giştî mulet bi 376 kargehan hatine dan, ew ên kar neken jî 107 kargeh in. Ew ên kar diken pitiriya wan ew in yên xwarinê ne û 95 sedê ev kargeh yên xelkê vê parêzgehê ne. Nijar Mihemed Kursat News, Duhok.